Bismillahirrahmanirrahim. Qissa Nuh peygamber. Nuh aleyhisselam peygambereki gelek bi sabır û bênfireh bû. Ji ber ku tufanê de mirov gelek kêm bûn, jê re tê gotin Ademê duyemîn. Serpêhatiyên wî ji bo hemû mirovên dilpak rê nîşandar e. Qisseya wî û qewmê wî di Qur'ana pîroz de wisa derbas dibe. Qewmê Nuh peygamber ji rê derketibû. Îman bi Xwedê nedanîn. Zilim û neheqît kirin. Xwedê Celle Celaluhu Nuh peygamber şand qena wan ji xewa xefletê hişyar bike. Îman bi Xwedê bînin û werin ser rêya heqiyê. Allah Celle Celaluhu wextê Nuh peygamber ji wan re şand, jê re got: Hê ezabeke dijwar bi ser wan ve nehatiye, hişyarî bide wan. Nuh piştî wezîfeya peygamberî stand, ji qewmê xwe re got: Ey qewmê min, ez hişyarkarekê eşkere me. İtaata Xwedê bikin û jê bitirsin. Li hemberê Xwedê dernekevin. Qena Xwedê gunehên we bexşîne. Ecelê we paş ve bide. Lewra wextê ecel hat, êdî te'xîr nabe. Ku aqlê we hebe, biya min bikin, qena hûn ji ezabê Xwedê xilas bibin. Lê mixabin heyata dinyayê wan xirifand bû û bi xweşiya dinyayê hatibûn xapandin. Şîretên Nuh peygamber li wan qet te'sîr nekir. Nuh peygamber got: Rabbê min bi şev û roj qewmê xwe gazî baltev kir. Wehya te nazîl kirbû, min ji wan re got: Lê ji bilî revandina wan ji heqiyê tu feyde neda wan. Kengên min ji wan re got: Werin tewbe bikin, bila Xwedê we efû bike. Lê tiliyên xwe dixistin goyê xwe, qena misah nekin. Û cilên xwe diavêtin ser û goyên xwe û quretiya wan zêdetir dibû. Piştî min bi dengekê bilind, eşkere û bi dizî teblîğ kir. Min got: Xwedê dibexşîne û gunehan diveşêre. Werin bila we efû bike. Bila zêde baran bibarîne, bi mal û ewladan piştgirî û hêz bide we. Bila bexçe, zêvî û çeman çêke. Kalê birinin Xwedê we çawa bi merhere çêkiriye. Pêşî hûn di zikê dayîka xwe de dilopek av bûn. Piştî jî hûn bûn gileya xûnê. Piştî hûn bûn wekî parçeyek goştê hatiye cûtin û di dawiyê de şeklê mirovan hate we û hûn hatin dinyayê. Qê hûn nabînin Xwedê çawa asîmanan heft tebeqe xulqandiye. Hîvê ji we re xistiye nûr û rojê jî xistiye çira. Xwedê ji bo we ji erdê nebat derxistiye. Xwedê êwe vegirine bin axê û dîsa dêwesax bike û hûnê ji bin erdê derkevin. Xwedê erdê ji bo we best fireh kiriye û raxistiye. Ji bo we rûyê erdê wek sergî çêkiriye û ji bo hûn bigerin rêyan çêkiriye. Piştî ku ev nesîhetên Nuh peygamber tu feyde neda wan, Nuh peygamber destê xwe hilda û wisa dua kir: Rabbê min hemû rêyan ceriband, lê mixabin îsyan kirin. Ketin pey wan kesên ku mal û ewladên wan ji xeynî xesaretê tu feyde nedaye wan. Hîleyê mezin kirin û ji hev re gotin: Dev ji pût û îlayên xwe Wed, Suwa, Yeğûs, Yeûq û Nesr bernedin. Bi vê awayê zehf mirovan ji rê derxistin. Rabbê min, tu jî şaşîtiya wan zaliman zêdetir bike. Li rûyê erdê ji wan kafiran yekî jî nehêle. Ku tu ji wan re bihêlî, ê evdên te ji rê derxin. Zarokên wan jî dibin kafir, nankor û gunehkar. Rabbê min û dêw bavê min, zilam û pîrekên bi îman ketiniye xaniyê min efû bike. Gunehên me bexşîne, zaliman jî qehr û perîşan bike. Piştî van dua û nifrên Nuh peygamber, Xwedê Celle Celaluhu ji Nuh peygamber re wehî şand, jê re ferman kir: Ji bilî yên di pêşî de îman anîne, ji vir pêve ji qewmê te kes îman bi Xwedê nayne. Ji ber tiştê ku dikin xemgîn nebe. Dibin nezaret û wehya me de keştiyekî, gemiyekî çêke.
من بظالمان را نکه مخاطب او همو اد آوه ده بخنقن. پشتی امری خوده نوح علیه السلام دست بچیکرنا گمیه کر. وقت گره گرینش قوم وی دبر ده در باستون حنکی خوب پیت کرن. نوح پیغمبر جوان را گوت هون تنازی خوب منتکن. دما وقت وره چاو و تناز دکر امیجی حنکی خوب وبکن. هونی بزامن کای عذاب شکیر وره. ایکی رزیل و رسوابه. دما نوح پیغمبر سفینه چیکر و آماده بو خودش نوح علیه السلام را گوت یک و ایمان آنیه و جهر جاندارن جوتک بخه گمیه شخوی ایمان بخوده آنی بون گلک کم بون. نوح علیه السلام جمسمانان را گوت چوین و سکنا کشتیه به امر خوده رب من غفور و رحیمه گنهان دبخشینه و دلوانه. پشتی کتن کشتیه امر خوده هات طوفانه که مزن رابو جا آسیمانن وکا شرک باران باریا و دبن عرده ده جی وکا چمان آف درکت لحیه که مزن رابو لحیه که وصابو که هر موج وک چیایک مزن بو. کره نوح پیغمبر جی ایمان بخوده نانی بو. نوح پیغمبر گازی کره خو کر جره گوت کره من وره سوار گمیه به نه به حوال کافران. کره نوح پیغمبر گوت مراقا من نکه اسی خو بسپیرم چیایی کی دی من بپارزه. نوح پیغمبر گوت اشترد بیجم وره ایرو جبلی ین خوده برحمه خود پارزه کسک نافلته. دوی حالی مناقشه ده موجک هات کره نوح پیغمبر بخوره بر اوجی خانقی. پیشی ظالم تف هلاک بون خوده فرمان کر ای عرض آوا خوب بکشینه ای سما توجی آوا خوب سکنینه. پشتی فرمانا خود آف کشیا کار قدیا کشتیا نوح پیغمبر لسر چیا جودی سکنی. نوح پیغمبر و یه ایمان آنی بون شتوفانی خلاص بون. یه ظالم جی دعوه ده خنقین هاتن جزا کرن. جبوان و ظالمان عذاب آخرت دجوارتر جی. جوان راحت گوتن بلا قوم ظالم و قره دور بن جوان درا. ظالم همو هلاک بون لدل نوح پیغمبر بکره وی و ما بو. جبر وی که وصاد و عکر رب من اوجی اهلی من بو وعد و عهده تحقه تو خیرتر و چیتری جی حکم ددن. الله جل جلاله وصابر سوا نوح پیغمبر دا. عملی کرتن نقنج بو جویگا پیوه او نه اهلته تشتی علمته پیت تنبه بوی تشتی جمن پرس نکه. نوح پیغمبر رب من جبر وی پرسا منا ندره ده اسپوشمانم جتشتی کو علم من ده حق وی ده تنه خود سپیرم ته کت من نبخشینی و مرحمت اخول منکی از جیب خسرم. ده داویه ده خودش نوح پیغمبر را گوت ای نوح تو و یه بتره بخیر و ببرکتش کشتیه پیابن سلام خوده لسر و لین پیوبه امید دنیای ده خوشی و خیر بدن وان باورمندان پشتیوان هنک ملت ورن جبر خرفاندن و ظلموان شترف ما عذابك تجوار بگی جوان. ای محمد صلی الله علیه وسلم انوان خبر و قصیان شخیبه وحیتت کن نه تو نجی قومته سر پیشی بوان سر پی هاتیان نه آگاهتر بو. تو جی صبر بکه خود چواج نوح پیغمبر را درگی خیره وکر اشتر جی وکه یش خود بترسه امر و نهی بینه جی ابسر که و عاقبت خیره جهل خودی ریا. ای رب مه چوات نوح پیغمبر و باورمندان شتوفان خلاص کر ما ده و باو ما و حمی و باورمندان شتوفان کفر و تخیان خلاص بکه لدنیای و لآخرت سرکفتن بدمه گناهین ما ببخشینه شوپاندن ریا پیغمبران نصیب ما بکه قرآن پیروز دروجه حساب داینی ده جبو مبخم مهدر و لدنی تبعیت سنت پیغمبر علیه الصلاة والسلام نصیب ما بکه
آمين آمين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا وأولادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.